Temaşevanên hêja li tenişta vê yekê ji xwe hûn dizanin şandeyek ji Bakurê Kurdistanê ango ji Dem Partî û DBP'ê hat Rojavayê Kurdistanê û beşdarî konferansa yekrêziya Kurdî bû. Vê gavê hîna ev şande li vir e ango hîna li Rojavayê Kurdistanê ye û li nava saziyan digere. Ev ê şandeyê serdana Kûyderê û Kûyderê kir, pêşî çû şaredariya Qamişlo, piştre çû navenda PDKS'ê ango yek ji partiyên ENKS'ê, piştre jî jî çû navenda Yekîtiya Îzdiyan li wê derê hevdîtin li gel wan pêk anî. Behsa girîngiya konferansê kirin, kêfxweşiya xwe ji bo wê nîşan dan. Her wekî li gel aliyên siyasî jî Behsa Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan kirin û gotin ku ew gaveke girîng bû ji bo pêkanîna van pêşketin û geşedanên dawiyê yên li Rojava bi taybet û li tevahiya Kurdistanê. Şandeya dem Partî û DBP'ê ku cihê xwe di konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî ya li Rojavayê Kurdistanê de girt, Vê gavê dest bi rêzeserdana partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl kiriye. Pêşî berê xwe da Şaredariya Qamişlo û Navenda PYD'ê. Di berdewamiya gera xwe de şandeyê serdana Navenda PDKS'ê ya li Qamişloyê kir. Li vir jî bi xweşbînî û kêfxweşî hat pêşwazîkirin. Me şahadiya konferansekî kiriye, em beşdar konferansê jî bûn. Keda we, keda hemiya hevala sazî rêxistinên Bakurê Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê di konferansê de hebûn. Keda we pîroz bû, serkeftî. Ev jî serdana şandeyê ya li Yekîtiya Êzîdiyan e. Di hevdîtinan de endamên şandeyê kêfxweşiya xwe derbarê serkeftina Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê anîn ziman. Her wekî aliyan di serdanan de ser mekanîzmeya xurtkirina hemahengiya di navbera pêkhateyên Kurdistanê de di çarçoveya Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo gotûbêj kirin. Di dîrokê de dîsa Cihê xwe girt, dîsa bandora xwe, dîsa hikmê xwe nîşan kir. Ev yê jî gelek dîrokî bû ve me van tişta dî bi rastî em jî bûn şahidê van rojê dîrokî. Ji bo wî em dibêjin yanî di sedsala duyemîn de ya em ê yekîtiya xwe ava bikin, em ê bi ser bikevin. Yanî hevdîtinê saziyê de jî bi rastî me tiştek yanî cuda dî. Yanî ji sokaka heta saziya her kes ji bo ku ev şoreş encamek bigire ku kurd bigên xwedî mafê xwe, bibin xwedî maf, bigên mafê xwe, bi statu bi yanî statukî bi dest bixin, destkeftiyê xwe biparêzin, her kes bi şev û bi roj dişixule. Yanî me vî tiştî dî. Biryara şande serdana partiyên siyasî, Tevdem, Kongra Star, Zanîngeha Rojava û Navenda Ol û Baweriyan jî bike. Her wiha wê sibe jî serdana Navenda Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê a li bajarê Qamişloyê jî bikin.